Li paytexta Sûriyê Şamê jî Kurdan li wê derê pîrozbahiyek ji bo Newrozê li dar xistin, bi taybet Komeleya Selahedîn Eyûbî ev cejn li wê derê pîroz kir. Komeleya Selahedîn El Eyûbî komeleyeke çandî, civakî û rewşenbîrî ye ku navenda wê li taxa Kurdan a li Ruknedînê ye.